Li bajarê Hesekê Navenda Biratî û Dîmoqratî û Civaka Sivîl çalakiyek olî rêxist ji kesên sereke ji dîndarê Misilmana û Êzîdiyan û Xiristiyana. Berekat Reşo axivî bi navê Êzîdiyan û Şêx Yasîn Mihemed Hisên bi navê Misilmana û Qes Yaqûb Marokê bi navê Xiristiyana. بالتالي يجب أن يقبل أفكار الآخر. Qes Yaqûb di axaftina xwe de got gerek em oldar nebin siyasî û bera em siyasetê bihêlin ji siyasetmedara re. Oldarî beşek ji civakê ne maniyê rêberiya dewletê û civakê bike. Şêx Yasîn komên çekdar şermezar kir yên bi navê Silmantiyê ban dikin û got ev ne dînê Silmantiyê ye. Got çekdar êrîşî kenîsa bajarê Reqayê bikin û silîb û rizgariyê olî birûxînin. Belayê me ji wana ne. Ê lehnekî ê dûrî dîn, dûrî Xwedê. Wellahî Xwedê nas nakin. Wellah dîn nas nakin. Berekat Reşo ji hêla xwe got, Gava berekên topa li camiya û kenîsa ketin helbet milet koçber bû. Di dîrokê de em zanin enbî û ewlî giş rehme ji beşeriyetê re hatine, ji bo avakirina beşeriyetê, ji bo biratiyê. Lê je me dibêje li dîwana wî betşayî hebû kêf û şayî serê hemûkî tevaq û tevayî. Bi tevaq û tevayî bi îzna Xwedê Teala em karîn çiya deynin ser çiyayî. Yanî bi tevaq û tevaya însaniyetê a biratî, a ola, a netewa, Bi biratî û bi tefahimî em karin rojê xweş ji mer bên û em bi biratî bieyşin. Hêlîn Es'ed yek ji berpirsyarê Navenda Biratiyê şirove dike ermanc ji vê çalakiyê. Daxwaza wê in û fikra tesamuh, biratiyê di nav xelkê de, xelk li hevdu mirtah bin, tu zane ev cewê li vê de çêbûyî xelk bûne giş dijminê hev, em naxwazin ev tişt zêde bibe, em dixwazin kêm bikin, xelk li hevdu mirtah bin, hij hev bikin, biratî hebe. Û dûr me me dî in û dîn ekter nuqte di xelkê diesirîn ji ber wilo me şêxekî misilmane anî şêxekî êzîdiya şêx mitranekî fila belkî in û diriya dîn re em bihawlîn va vê fikra han vê seqafeta han bineşirînin. Taybetmendiya bajarê Hesekê ji rengîniya ol û netewa pêwist e kê di du oldara bi hev re bicivin. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê.